Heke DAIŞ hatiye em ji gundê xwe revîn ev tişt me xwe re anîn ev destare û bîjinga ev tişt me got ka tiştê me qedîm e bimîne me xwe re xelas kir li vê derê û îro ev me'redeke em di'eridînin ka alem hemû bibîne. Musîbeta me yê mezin e bes vê fermanê nikariye hebûna me hunda bike yan jî me qir bike yan folklorê me ji nav bibe yan rewşenbîriya me ji me bistîne. Nikarîne. Fermanek bû hat lê vê carê em ne di bêxweyî bûn. Kurdistana azad bû, xelkê Kurdistanê li gaziya me hat, pêşmergê qehreman xwîna xwe rijand. Belkî eger vê carê Kurdistana neyê azad ba dawiya me bû. 10,000 suretî çavêm de heye, dehşe anîne serê me. Gelek suret me heyne min ser re çêkirîn. Mesela weke van suretê dî meanetê hatine serê keçê me hatine anîne serê me, me hemû çêkirîne, me hemû kirine suret min vê ez nîşa xelkê bidim.